Erê temaşevan hêja niha em li Dîcle Firat çandiyê ne, merkeza çandiyê ne. Li ba me heval Alî heye Alî Qarajdax dengbêjekî pir bi rûmet û pir delal dengbêjekî pir mezin e. Wê ji me re stranekî vêjê lê belê ku misada wî hev pê hevê em vê stranê di rûpela xwe ya YouTubeê de yan bi navê dengbêj û çîrok de em ê biweşînin. Misada alê avê pê hevê vê van stranî biweşînin. Ser çavê min. Ser çavê te ser gula. Temaşevan hêja. Ez hevalê xwe re amade me. Ser çavê min. Temaşevan hêja wî ji kerema xwe re çaxa ku vê van stranê hanê gudarî kir. Win me biecibînin û ji qenala me re jî bin abone em ê pir pir pê memnûn bibin. Kekê Elî Belê. Çend sal e çend sal e dest Ez ê çekîkî li kilama Mehmedê Seîd Axa xwe pê re. Belê. Ji ber wî ez vê ez dixwazim ji te bipirsim çend sal e te dest bi dengbêjiyê kirî? Xwedê ma ez 10-15 salî bûm dengbêjî dest pê kir. Elî abi ew çawa ne? Mero çawakî dest dengbêjiyê dikî? Her kes dikare Wele bi du tewra dengbêjî heye. Dengbêjî heye yanî keskî ji mala wan mezin dimire dibe yanî bengî dibe dibêje, bi dertlî dibêje, bi heznîtî dibêje û kesek jî hin kes jî hene yanî bi eşqa eşqa evînê evînê dikevin dibêjin. Belê. Peki ji her dengbêjekî re evîndarek lazim e Elî abi? Yani Gava ku evîn xwe xwe di nav wê evîndariyê de nebîne nikare wê kilamê bêje. Rast e. Rast e. Em ê ji rojê pêş pêş ve em ê çend hev bernameyê daha dirêj em ê bi Elî abi re çêbikin înşallah. Keko Kerem ketî îro ji me re kîjan stranê bêje? Ez ê ji we re kilama Mehmedê Seîd Axa bêjim. Ser çavê min. Eman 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 la la Muhammed la la ağa la la paşa la Eman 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 وما لا لا تتحلى دملو ولا تتقضى ما شاء الله خدا تبحى دين لا تبقى دين لا امان امان محمد اغا قربا ولا بقدر من محمد صيد اغا برا من بايز بعد ما استمر ولا برات ما تبهر بلا وغلا برا مال مزوزار جاری لکونا و باکش بای حلال مرابا. نسيم سيبس كابن شيخ ستال الحنار ركي مبلا ولا. يا من ما تجي رسالة لا ما لا لا. برا محمد زويلا غالا وكيد قوري سواري جيبك كيد ترفع. آل تسيدا كاري غزالة باتا. مفالي مفالا لا ساري بس لا. امام محمد اغا وزيت محمد بابي محمد لا لا قربان بالحسن لا شاري لا. هذا جمعة ملا بابي محمد بن حسن بن محمد سعيد غالا وكيد قوري سواري جيبي. كيكت الفاكل تشاوي مزرية مزرقاي. لا قربان بلا سيدا كاري غزالة باتي. باتا ميفانيا من الله. Lala Mihemed Şêrîn qurba min ê bigota şevê nîvê şeva Milî destkî sarî cemrîgê hat xeftî nav taximê sîngo berê min loy Mi gava mi got qey Mehmedê Siûd Axa seydakarê Xezalaş Qamîşloka rengîn hatiye wî mêvanê min loy Mi çavê xwe vekir hawa kundê qûça teyrê mişka kwêsiyê beyara malê nîvçe kuştî Şêx Husên lawê wezo hera miskînê mêrê min loy Zereqê xwe berda ser çavê min qirika mirinê xwe berda qirika min loy Eman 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 Wey min got zewaca min bixwe serê min û qewmê min loy Şerî loy. Emam Hemed Axa qurba wezê çim Hamuda bavê Mihemed ay la deve çem lay. Lala Mihemed boyê xwe lê çawa tevî qîzan û bûka van û giran û xortan rûdinî cada navê xwe de bêskile ê çavê lay la zerga xwe min lay waxa lay Lala Mihemed mal mîrata bi Xwedê tu eger tu sek manî lay La ez kewa te min loy Lola Mihemed ge tu seydvanî loy Tu nêçîrvanî seyda te min loy Wele tivinga destê te ra gele mala kêm dereme Lê qet min ra duê keêla serê tewla Wî zerga kevke eva ka loy. La sererem loy Eman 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 loy Derde dünya bes loy Alavê te spas dikim. Devê te sax bê tenduristiya te tenduristiya devê te destê te. Temeşevanê hêşa. Elî Qerejedax dengbêjekî li Amedê dibînî. Dengbêjekî hevalekî min pir delal e. Me neşkînand ez gelek gelek jê re spas dikim, spasiyê xwe jê re dişînim. Win jî ji kerema xwe re ji bo xatirê van kedê baş ku we guhdar kir win bibin abone ji qenala me re. Bimînin di xweşiyê de xatirê we.